Temaşevana hêja em kêfxweş in hûr li bajarê Bonê li Dêra Kurdî li Bonê û bi me re ye birê me Şems. Em dixwazin pirs kişta pirs bikin birê Şems hîro te gotin ji me re hazir kiribî gotineke ruhî. Em gelekî xweş bin em gelekî memnûn bin ji bo gotinê te xweş kiriye me re hîro. Pirsek me çêbû ji bo gotinê te hîro kiriye. Galatiye 6 و 7 8 فإن الذي يزرعه الإنسان إياها يحصد أيضا إن من يزرع الجسد فمن الجسد يحصد فسادا ومن يزرع للروح فمن الروح يحصد حياة الأبدية فلا تفشل في عمل الخير لأننا نحصد في وقته إن كان لنا نأكل. Em dixwazin ji te pirs kirin ji bo vê ayetê. Dikarim me ji nîkî şiroverkê te çi ji vê ayetê re kiriye? Birayê min ê hêja roj hewîr û xizmeta me di dêra Bonê de dêra Kurdî îro xizmeta me ji bona milet bû. Ji bona bawermenda bû. Pir carna em dikevine ziqintiyan û em dibêjin çima em ber nînin. Em rehet dibin dibên em çima ber nînin. Û hev ji me re Galatya 6 û Galatya 6 ji me re 7 û 8 xweşik deyn dike ser vî tiştî birayê min. Heger ser daxwaza dilê te ye ez konim gîşt te re şirov bikim. Rastî em dixwazin vê tiştî enekê piştî pir girîng ji me re ku em zanibin em gotina Xwedê ji me re çi ye hesad û zera bi tiştî pir girîng ji me re. Tamam. Bi rastî vir Bulus Resul dibêje çi? Ji Xwedanê Galatya re namayekê dişîne dibê her tiştî win ji canî xwe re ji tiştî me dî re biçînin lê wergo jî win jî rakin ji xwe re hêlînin. Çimkî tiştî me dî faydê xwe ji însê re tune. Çimkî însan ser roja erdê tiştî me dî faydê jî nabîne. Lê wergo jî dibêje heger win tiştî ruhî re biçinin winê bereketî û aştiyê di cîhana her heyê de ji xwe re bistînin. Heva namaya Galatya ye. Hemî bawermend re hemî mirov re ye. Spas te re birê Şems pir xweş bî. Pirsek me din heye ji bo nefsê wazitek ji min hazir kiriye di Mezmûr 56 û ayetê çorê. Zikriye Allah افتخر بكلامه على الله توكلت فلا أخاف ماذا يصنع بي البشر. برضه أنا em zanin ku Xwedê quwet kir me ji bo em ji kesî netirsin yan qizî vê ayetê ji me re çi ye? Bi rastî birayê min ê hêja ser dilê min bû yanî min hev ji me re kire nav ji Mezmûr û 56 û ayet 4. Çimkî Xudan dilsoz e. Xudan doza xwe di nav milet de ye. Bi gotinê xwe yanî cî xwe girtiye. Xwe dibîne dibe ez Xwedayê te me. Lê dema mirov xwe bi Xudan ve girê da, xwe Xudan ve naskirin da, hê dema tirsî xwe ji tiştekî tune heta heger beşer jî bi li wî hatine hev kirine gunekariyê dîsa tirsê xwe tune çimkî Xudan tevê ye. Mezmûr bi xwe dibêje li ser Xwedê min gotina xwe hêz stand. Yani bi erebî dibêjin و على الله توكل. Spas te re birê Şems ser vê di ayetên te ji me re şirover kiriye. Rastî pir girîng ji me re û ez hêvî me ku miletê me Kurd bi rastî vê di ayetina rastî di heyata xwe de bijîn û pê bimeşin. Pir girîng ji me re ji rûyê ji me re ku em rastî em bikefin em natirsin çimkî Xweda bi me re ye. Spas ji we re xwişk û birayê min. Xweda Mesîh xwe hemû bereket bike biparêzîne. Spas te re birê Şems. Spas ji we giya re jî. Bimînin bi xêr û xweşî. Spas.